Binavê Xudayê Dilovan. Silav hevalno, belê. Em ê îro li ser xwenaskirinê an xwenasînê bisekinin. Xwenas bike rêwîtiyek ji serdemên antîk heta îro gotina xwenas bike bi sedsalan ku yek ji stûnên bingehînên felsefe û pêşveçûna kesane ye. Ev şîreta kevnar di ramana rojeva de bi gelemperî bi Yunanistanê kevnar ve taybetî binivîsên li ser eniya perestgeha Delfî ve tê girêdan. Lêbelê ev sê peyvên hêsan kurahiya û bêdemiya hewildana mirovahiyê ya ji bo têgihiştina xwe nîşan dide. Yunanê kevnar ji dayîkbûna felsefeyê û çavdêriya hundirîn koka herî naskirî ya gotina xwenas bike digîje sedsala şeşan beriya zayînê. Tê gotin ku ev gotin li ber deriyê perestgeha Apollona li Delfiyê cîgirtiye û ji bo ramanwerên wê serdemê taybetî heft zanyarê Yunanî giringiyek da nevê têgehê. Heft zana an jî binavekî din heft zanayên Yunanî navê heft filozof, devletmedar û qanûndanerên ku di sedsalan heft û şeşa beriya zayînê de ku serdema zêrîn a şaristaniya Yunaniya kevin de şopa xwe hiştine. Li Yunanistan yekem çalekên felsefî bi qasî sedsalek piştî Hesiodos ji aliyê van exlaqnasên yekemên ku wekî heft zana de hatin nasîn hatin destpêkirin. Di rastiyê de neçewta ku mirov bibêje ku ev kesên ku ramanên xwe di şeklê gotina da pêşkeşkirine bêtir ramanwerên ku felsefe dest pê kirine ne ku ne filozofên rasteqînin. Di rastiyê de ew bûn qanûndanerên Yunanistanê ku tekiliyên aborî û civakiyên wê her ku diçûn xirabtir dibûn û di encamê de ji aliyê exlaqî ve pirsgirêkên mezin dijiyan. Ramanên wan pir hêsan bûn an jî bi tevahî kûr bûn. Lêbelê di civakê de ku zengînên mezin û xizaniya mezinên ku bi kolonyalîzmê re hatibûn ew veguharandibûn jîngehek gengeşiyê. Ew hewl didan bibin pisporên hevsengiyê hejmar û nasnamaya heft zanayên pir nediyare. Lîsteya heft kesan diguhire. Dîroknasê yekemê felsefeyê rastîn Diogenes Laertius heft kesan wiha rêz dike. Claudius, Solon, Kilon, Pitakos, Thales, Bias, Periandros. Xwenasîn rêwîtiyek jiyanî xwenas bike gotineke ku bi sedsalan berî hatiye gotin û îro jî derbastar e. Bi wateyên kûr dagirtiye. Ev ne tenê têgehek felsefeyî ye lê di heman demê de rêwîtiyek pratikî ye ku bingeha jiyanek têrker, armanjdar û watedar pêk tîne. Baş e xwenasîn tê çi wateyê? Ev tê wateya hewldana têgihiştina xwe ji hemî aliyan ve hêzên xwe, qesiyên xwe, nirxên xwe, hevesên xwe, tirsên xwe, tevgerên xwe û hewcedariyên xwe kifşkirin e. Ev pêvajoya kifşkirinê hin caran dibe ku nerehet belê çavdêrkirina hundirîn û rastgohiyek kûr hewce dike. Rêwîtiya xwenasînê di qonaxên cudayên jiyanê de dikare awayên cuda xwe nîşan bide. Dema hûn ciwanan hûn hewl didin nasnamaya xwe û tiştê ku hûn di jiyanê de dixwazin fêm bikin. Di mezinbûnê de jî dibe ku hûn hewcedariyên xwe bi pêşveçûnê xwe, tekiliyên xwe û mezinbûna xwe ya kesane baştir nas bikin.
Çima xwenasîn giring e? Xwenasîn di gelek warên jiyanê jiyana we de we rêber dike. Kerem dikin em xal xal behsa wê bikin. Biryarên baştir girtin. Dema hûn nirxên xwe û pêşengiyên xwe fêm dikin, hûn dikarin di derbarê pêşveçûnê xwe, tekiliyên xwe an armancên xwe yên kesane de biryarên bi baştir, zanistî û rastir dikarin bigirin. Tekiliyên xurt ava kirin. Dema hûn hewcedariyên xwe û sînorên xwe dizanin, hûn dikarin biyên din re tekiliyên saxlemtir û rastir ava bikin. Kesek ku xwenas dike di her di hêzkirtin û femkirina yên din de jî jihatîtir e. Stres û hestiyan re derbas bûn. Dema hûn serdemên li pişt bertekên xwe yên hestiyarî fêm dikin, hûn dikarin bi stresê re bi bandortir rûbirû bibînin û derûniya xwe ya hestiyarî pêş bixin. Pêşketin û mezinbûna kesane. Ferqkirina qelsiyên xwe dihêle hûn qadên pêşketinê destnîşan bikin û berdewamiya li ser pêşxistina xwe bisekinin. Armanc dîtin. Dema hûn li gorî nirx û hewesên xwe jiyanekî dijîn, hûn hestek bilind û armancek mezintir wateyekê hîs dikin. Gavên di rêwêtiya xwenasînê de hengavên ku hûn dikarin bavêjin da ku vê rêwêtiyê dest pê bikin ev in. Pirsên li ser xwe bipirsin. Bipirsin mîna çi min teşvîq dike, çi min kêfxweş dike, çi min xemgîn dike, tirsên min çi ne dest pê bikin. Pratikên hişmendiyê bikin. Teqezî rojnamegerî an jî tenê çavdêrîkirina hiş û hestên xwe wekî amûrên hêjan e ji bo ku hûn bikevin nav cîhana xwe ya hundirîn. Bersivê bistînin. Ji hevalên xwe an malbata xwe yên pêbawer daxwaz bikin ku ew li ser we çavdêriyên xwe bibêjin, carinan yên din dikarin aliyên me yên ku em ji wan ne haydar bin bibînin. Ji tecrübeyan ders derxînin. Tecrübeyên xwe yên berê analiz bikin, di kîjan rewşan da hûn serketî bûn, di kîjan rewşan da we têkoşîn kirin, wan tecrübeyan çi hînê we kir? Sînorên xwe diyar kirin. Fêm bikin ku çi we diwestîne an çi enerjiya dixwe û fêr bibin û li gorî wê sînorên xwe diyar bikin. Xwenasîn ne armancek yekcarî ye, lê rêwîtiyek domdar, pêvajiyek keşf û hindirî ye. Ya jiyanî ye her ku hûn di vê rêwîtiyê de kûrtir biçin, hûn ê di jiyana xwe da bêtir zelalî, aramî û wateyekî bibînin. Ev hewldana têgihiştîna hindirîn a kûr di dawiyê de azadî û hêza rastîn bide we da ku hûn potansiyela xwe bi cih bînin. Heke pirsên we yên din hebin an jî hûn dixwazin em li ser aliyên dinên têgîna xwe nasbike bisekinin, ji kerema xwe şîroveyên xwe û pirsên xwe binivîsin û ji bo xwe tiştekî baş bikin, ji kerema xwe kanalê bişopînin û vîdyoyê biecibînin, xatirê we bimînin xêr û xweşiyê de.